Koçberbûna xelkê herêma Girê Spî ji ber şerê niha yê di navbera hêzên YPG'ên bi ser Partiya PYD'ê ve û çekdarên rêxistina daiş ber bi Tirkiyê ve berdewam dike û welatê Tirkiyê jî niyeta girtina dergehê xwe li pêşiya wan penaberan diyar dike. Hat ragihandin ku du hineşteciyên herêma Girê Spî ku ji ber şerê nihayê li herêmê reviyabûn û di rêya deriyên ne fermî re derbasî Tirkiyê bûn. Her wiha hêzên YPG'ên bi ser Partiya PYD'ê ve û hin pêkhatiyên Artêşa Azad a Sûriyê bê alîkariya balafirên şer yên hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ber bi Girê Spî ve di pêş ve diçin. Ji aliyê xwe ve jî derekî fermî di hikûmeta Tirkî de ji ajansa France Press re ragihandibû ku welatî wî bêhtirî 6600 kes ku li hejmara 7000 kesên din ku beriya heftiyekî derbasî Tirkiyê bibûn pêşwazî kiriye. Cîgirê Serokê Wezîrê Tirkiyê Numan Kurtulmuş berî du rojan ragihandibû ku Tirkiye dê bi awayekî demkî li hin navçeyan sînorê xwe li pêşiya hatina wan penaberan bigire. Di derbarê şer û pevçûnên ku niha li herêma Til Abyad diqewimê, hat ragihandin ku hêzên YPG'ên bi ser Partiya PYD'ê ve bi alîkariya balafirên şer yên hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi tenê nêzîkî 20 kîlometran maye ku ew hêz pêgehên bajarê Girê Spî kontrol bikin. Li gor agahiyan ku ji ber şerê niha yê ku li herêma Girê Spî diqewimê bi hezaran welatiyên wê herêmê di rêya dergehê di navbera Girê Spî û bajarê Açayê Tirkiyê derbasî Tirkiyê bûn. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan duh beşdarî ahenga derçûna xwendekarên biyanî li Enqerayê bû û di gotarekî de rexneyên tund li alîkarîkirina welatên Rojava ji bo hêzên YPG'ê girtin. Serokkomarê Tirkiyê bal dikişîne ser rewşa Girê Spî ya Rojavayê Kurdistanê û wiha got, Niha li aliyê din ê sînorê me, Ereb û Tirkomanan derê dixînin û PYD ya bi ser PKK'ê ve li wê dê bi cih dikin. Em ê çawa Rojava dilsoz bibînin? Ew mirov neçar dikin ku di rêya Deryaya Spî re bixeniqin. Li gor hin çavkaniyên ji herêmê ku hêzên hevbeş tenê 10 kîlometran dûrî bajarê Eyn Îsa yê girêdayî Til Abyadê bûne. Bajarê Girê Spî dikeve di navbera her du herêmên Kobanê û Cezîrê û niha di destê rêxistina DAIŞ'ê de ye.